Stenbolê hat definkirin. Belê bi beşa mêvana em li vê derê ne, em ê bi pîskolog Ömer Atli re li ser meseleya xewa bêpergal biaxivin îro. Çima însan bê xewa wa bêpergal dibe? Çima gelo wisa em dikevin nav ca bi saetekê em nikarin razin? Yan jî çima em nava rojê her tim wisa xewarî dimînin? Em ê van hemiya ji mêvanê xwe bipirsin. Ser medyaya civakî hûn jî dikarin ji min re pirsek we derbarê vê de hebe hûn ji min re bişînin. Bi taybetî ew dayikê ku dibêjin zarokê xwe hadî rabe êdî tu herê mektebê, rabe em taştê bixwin. Em ê behsa van pirsgirêka hemiya bikin. Ji ber wê jî ji ser WhatsAppê, Twitterê, Instagramê hûn dikarin pirsê ku Hûn meraq dikin çima gelo zarokê we wisa ne an jî em bi xwe çima wisa ne? Binivîsin ez ê jî ji mêvanê xwe bipirsim. Ka em dest pê bikin bi mêvanê xwe. Mamoste tu bi xêr hatî? Xêra Xwedê li we be. Hûn çawa ne hûn baş in? Baş im, baş. Xwedê ji we razî be. Hûn baş in înşallah. Em jî baş in gelek spas. Em ê behsa xewê bikin. Îro ez jî di xew de mam mamoste. Belê. Wele ez tirsiyam ku ez negihêjim bernameyê, ji ber wê min got ka ji mamoste bipirsim gelo ev pirsgirêka xewê çi ye? Pêşê em wisa bi giştî behs bikin mamoste bê pergaliya xewê an jî uyku bozukluğu em bêjin ev tişteke çawa ye, nexweşiyeke yan pirsgirêkeke derûnî ye em behsa wê bikin paşê behsa hûrgiliya bikin. Belê ez hingî dixwazim behsa xew bikim. Xew ji bo beden û zîhna însana Ji bo salixa vî tiştî pir muhîm e. Îro mesela ku însanekî heyata wî ji sî yekî tev bi xew derbas dibe. Ji bo wî pir muhîm e. Ji sedî seh yanî? E, ji se yekî na ji sî yek. Ha, ji sî yek. Min got qey ji sedî seh. Uşte bîrî. Belê. Ji sî yanî yek. Erê, bi xew derbas dibe. Xew ji bo wî hawî pir muhîm e. Xew meriva nû dike, haziriya meriva roja dinê dike. Meriv daha zînde dibêjin jê re. Daha baş e bi vî hawî xew ji bo wî pir ew ke pir muhîm e ji bo salixa însana. Yanî dema em dibêjin xew em wisa ji rêzê nebînin bin mamoste dibêje me hazirî roja din dike. Wek ku em bêjin Em ji bo bernamê haziriya xwe dikin, laşê me em bêjin xwe ji bo rojeke din amade dike. Xew ewqasî giring e ne wisa mamoste? Pekî çima xewa me xera dibe? Uyku bozukluğu yê tişta ku tê gotin çi ye yanî? Ez dibêjim ku mesela ez ê beriya vê soriya we ez xew tanima min heye mesela gora min. Ewa bi xwe pênaseya we heye. Belê. Weke ku meriv xwe şarj dike. Çawa ku meriv pîjamaya xwe li xwe dike, diranê xwe firçe dike, meriv dikeve nav ciya telefon û tabletê xwe li şarzê dixe. Însan jî bûyî hawî xwe şarj dike. Xwe şarj dike. Tabî di vê dirûmê de tiştê muhîm mêjiyê meriv di xew de dişxule. Dişxule û vücuda însan jî ji sedî bîstî xwayîn dişîne mêjiyê meriv. Bi vî şeklî Hormonê meriv dişxulin. Mesela dibêjin ku büyüme hormonî, belkî wî jî pê hestiya bin. Belê rast e. Büyüme hormonî di vê durumê de dişxule. Daha pir ew dike. Weke ku paqijî dike. Dixebite em bêjin. Dixebite paqijî dike. Herî em radizên li mêjî dişxule. Ez bawer im hormona kêfxweşiyê jî wisa wisa ew jî di xewê de, di reşê de, tariyê de bêtir derdikeve. Mesela e wisa ye ez dibêjim ku mesela çawa ku însankî Îş dikanay heye, îşî wî diqede, saet neha da weya deha da derê xwe digire û paqijiya hundir tev dike. Mêjî jî çaxê ku em radizên hem xwe şarj dike û hem jî paqijiya xwe dike. Vî hawî pir muhîm e xew. Yanî ew jî em bêjin beşeke girîng a tenduristiya me ye. Belê, belê, belê. Ji bo xewê. Ê peki mamoste ev pirsgirêk çima derdikeve? Çi ye yanî ev pirsgirêk em? Jêr dibêjin düşük kaliteli uyku. Asil sıkıntî ev e. Çawa düşük kaliteli uyku? Mesela însanekî ku xewa xwe nesîne xwe pir bedlandî hîs dike. Ya jî pir dibe mesela meriv ranazê bi şev meriv acizkirî şiyar dibe. Rast e. Û wî tiştî İnsan hêrs dibe. Hêrs dibe e. Û başka çi dibe? Mesela İnsan tiştan ji bîr dike mamoste. Tiştek nayê bîra yekê dema bêxew dimîne. Belê. Mesela ku însankî bêxew bimîne odaklama problemiya wî dibêjin jê re tirkî odaklama problemiya şiyo. Veyahut karar alma yetenegiya wî Nikare biryara bistîne. Nikare bistîne. Û en önemlisi ku ji bo me psikologa ruh salixiya wî. Bi wî hawî etkilenmiş dibe. Derûniya wî jî xera dibe em wisa bêjin. Ê mamoste yanî çend çeşîtê vê dema em dibêjin xewa bê pergalan ji uyku bozukluğu ez bawer im beşê wê jî hene. Belê. Yanî li gor çi em dikarin bêjin ya wele mesela mînak ez ev pirsgirêk bi min re heye em ê çawa vê fêm bikin? Mesela ku dibên meriv uykuya dalamama. İnsan nikare bi xew re here. Nikare bi xew re here. Ya jî ferzî mîsal însankî pir radizê. Û yahût tu radizê bi şev şiyar dibî. Û tu nikarî carekê tu razî. Carekê razî û yahût tu xewa xwe de xorlamiş dibî. Vana tev ku î ku vana yaşamiş bibin dikarin bêjin ku va evî tiştê me heye yanî xewa bêpergal li ser me heye. Ên ku ev pirsgirêk bi wan re hene yanî dikarin bêjin. Belê dikarin bêjin ku em yekî ku were ba me danişankî bêje ku va vî tiştê min heye em dikarin vî teşhîsî lê deynin. Lê tiştê muhîm jî hene çaxê bolima nexweşîna de me vî tiştê xeber din. Ê pekî çend çeşîtê wê hene mamoste? Çeşît di nav însana de çar çeşîdî wî hene. Çar pênc heb çeşîdî hene. Ê muhîm ku em dibêjin toplum tarafından daha yaygın olan. Ji aliyê civakê ve berbelav e belê. Mesela ku dibên insomnia, uykusuzluk mesela. Yani nikarin razin ne wisa? Nikarin razin. Em dikevin nav calê em dikin û nakin dibêjin îro xew nekete çavê min. Erê îro e. Mesela ku dikeve nav ciya li ba dikeve ya jî meşgûl dike ya jî Telefonê em dinêrin. Em Erê uykuyu sürdürmede güçlük hani. Nikarê xewa xwe dewam bike em. Belê. Belê. Veyahut van nexweşa ku em dibêjin ku ya normalden erken ya daha pir zû radibin ya jî daha pir dereng radibin. Ev jî sixintîkî ye. Tabî insomnia ku em dibêjin sebeba vî tiştî çi ye mesela? Îlaç kullanımı. Yalnız di îlaç kullanımı de tiştê muhîm ku mesela însankî kalp yetmezliya wî heye Diçe doktor, doktor mesela idrar sökücî dide. E piştî ku idrar sökücî dide ew nexweşî ya şî hebe li pêş be bi şev radibe diçe lavaboyê. Gere viya û viya meriv qariştirmîş neke hena ew farklî viya farklî. Em dibên îlaç kullanımî ev sebeb jî dibe ku însan nikaribe razê ya da uyku bozukluğu yaşamış bibe. Ev viya pir e viya pir muhîm e û sebebka wiya din e ku razana oda meriv. Deng. Cê ku em radizin. Erê ışıklandırma sistemi ya wî dibêjin. Tarî bê gelo. Hewcê tarî bê mamoste. E, gerengî tarî be. Evana jî sebebê insomniyayê dibe bi rastî. Ev hemû dibin sebeb yanî ku em nikarin di xwe û re herin. Belê. Insomniya ku em dibêjin ya uykuya dalamama. Ê dinê jî hipersonomî em dibêjin. Ev ya jî tam tersî yî. Em vê carê jî nikarin şiyar bibin ne wisa? E, seriya Dibêjin ku hinek araştirma mesela bûne seriya 12 saetî van nîsana radizin û radibin xwe halsiz dibêjin ya. Xwe mesela halsiz hissetmiş dikin veyahut xwe düşük enerjili güne uyanma. Evet. Bihêz şiyar nabin. Bihêz şiyar nabin. Betilandi şiyar dibin. Betilandi şiyar dibin. E. Carna dibêjin yaw di xew de wek ku min ewqas kar kirine yan jî hin kesan li min daye ev e wê demê mesele. Erê. Û piriya ku ewqa radizên jî van van însana mesela dibên Karabasan Tirkî bi vî hawî ya jî uyku felcî. Di vê bölüma vî ewkî de vî nexweşînî de ev tişt derbas dibe. Û wekî dinê Hipersonomiyê de ne wisa mamoste? Ev ya hipersonomî. Ê ku her tim te dî dibê ew filan kes çiqa xewar ye nikarî şiyar bê. Tu pê re daxivê ew çavê wî têne girtin. Çavê wî tên girtin. Ya jî weya em li derva jî dibînin. Mesela toplê taşimayê de nerî wa raketiye e. Ê mamoste em pir diwestin em çawa bikin? Em ji kar diçin rê dû dirêj. Ê wisa ye na wisa ye. Yanî gelo em dikarin ferqa vê bêjin? Mînak ez bêjim êvarî em hindik raziyan û em çûn derketin rê, karê me bi stres bû, em betilîn û di rê de jî em razan. Ev na dibe ku nexweşî be yan tenê wê rojê em betilîne yan jî bo demekê wisa dibe. Em nikarin vê bêjin nexweşî ye an karin bêjin. Ana wisa ev van tiştê ku ez behs dikim ne bi rokî, ne bi diro, Yani em wisa bêjin bila hin kes nebêjin a ez nexweş im filan. Çunkî ez ê ser çi bêjim mesela sibê sinava wî heye ya jî Em bêjin ku şîn û şayiya wî heye ya jî milaqata wî ya îş heye. Ew ya vana gere meriv bi hev ayret bike. Ew ya ayrî ye, ferqlî ye. Evî tiştî ku bi meha derbas dibe. Misal em dibên insomnia, insomnia belkî sê meh jî diçe. Ya jî em dibên hîpersonomî evana sureçka pir dirêj e. Em nikarin dîrek bêjin tu wisa yanî bi sê ro ez ranezame. Rojekê wisa na nabe. Ê dinim e. Yani em bêjin ferqa van jî heye lewra hin kes wê bêjin gelo şevê dî ez dixwe bêne çûm ez nexweş im. Na em behsa wê nakin. Em behsa kesê ku her tim wisan di jiyana wa de demeke dirêj pirsgirêkên wisa hene em behsa wan dikin. Belê kerem kin mamoste. Û mesela hepkî dinê heye ew jî di nav xelqê de yaygın e. Uyku apnesi jê re dibêjin. Belê nikarin. E, uykuda solunum bozuklukları. Mesela bênê bistînin. Erê bîn bistînin. Mesela radizên van însana xorlamiş dibin veyahut bîna wan diçikê. Genelde van însana bi cîhaza radizên. Ez jî şahit bûme mesela min dîtiye ku cîhaza ew ke xulamiş dike. Bi wî şeklî xwe rehet hîsetmiş dike. Tabî di nav van nexweşîna de tiştê muhîm jî ev e. Ev ya çunkî Yaşam kalitesi ya meriv pir dixîne. Û Ji ber ku nikare bêne Erê, nikare nikare. razê. Belê. Ya bi rojî helbet betilandî Yani vana tev jî muhîm in lê ev ya gere tedawiya wî daha pir zû bive. Tedaviya vî Xwe cê tedaviyê ên uyku apnesî tê gotin ez bawer im. Cê wan jî hene ew diçin Belê. doktor, bijîşk ji xeynî aliyê derûniyê ve Belê. wek tibbî jî dikarin yanî Hem tedawiya bikin hem diçin şevekê li nexweşxaneyan dimînin û cîhaza bi wan ve dikin gelo çiqasî şiyar dibin çiqasî bênê distînin van hemiya tedawiya heye hin kes ji vê fêdî dikin mamoste ji ber wê min xwest piçikek ez behs bikim dibêjin em fêdî dikin em nikarin li cihekî razin em nikarin bibin mêvanê kesekî yan jî mêvanek nikarê werê mala me û tedawiya wê jî pir hêsan e yanî li derdora me jî gelek hevalê ku çûne tedavî bûne jî pir hene. Ji ber vê ji kerema xwe fedî nekin, jiyaneke xweştir li benda we ye û êdî nexweşî di jiyana me hemiyan de hene, fêdiya nexweşiyan tune ye, ne wisa mamoste? Wisa ye. Yanî wek ku ji psîkologa re dibêjin em newêrin biçin û jî psîkolog lê gelek kes yanî naxwazin fedî dikin, dibêjin wê civak çi bertekê nîşan bide. Ev jî yek ji wan e, ez bawer im ji ber wê fedî nekin. Mamosteyê me jî behs dike ji xwe. Gelo pirsgirêkê ji xeynî vê çi ne mamoste û em ê çawa wan rast bikin? Em hinek jî behsa wan bikin. Erê. Ez dixwazim son olarak huzursuz bacak sendromî ew jî di nav xelkê de pir e. Ez dê mişî wî jî bibim. Belê belê em behs bikin ji xwe çeşîtê wê çawa ne em Huzursuz bacak sendromî jî ku beriya xew ya jî di xew de însanekî ku îstemsiz piyê xwe dihejîne. Ev ya jî jêr siqintî ye. Ew jî dihêle ku şiyar bê mamoste. E, dihêle ku şiyar bibe. Tabî ev ya hingî sebebî wî daha ew ke. Mesela em dibêjin dopamîn hormonê. Qaskî berê we got mutluluk hormonu, salgılama şeyi. Ew ya ew ke mesela. Di van nexweşa de hindik e. Tedaviya viya de jî mesela dopamîn enjekte dikin yan jî hebê dopamîn didin ku daha xwe mutlî hissetmiş kin. Ev ya nayle ku razê nexweş. Ya Çokê xwe tedî meriv dibîne li derva nîvro ya jî nav royê de piyê xwe dihejîne. Ev ya streska pir mezin e ji bo însan. Mesela van însanan nikarin herin sînemayê, nikarin herin tiyatroyê tedî li wê dera gere hingî daha ewk bin, dûran. Dibêjin ya. Sêkan bin, aram bin. Sêkan bin. E, ji bo wî van însana li ortamê wisa, ciyê wisa sixintîkî pir mezin dikişînin. Belê min xwest ez deymişê vî tiştî. Belê mamoste ez bawer im yek din jî heye li gor piçikekî min jî hinek lêkolîn kir. Dibêjin saetê xewa wa dema ku diguherin yanî saeta biyolojîk em bêjin. Însanekî ku her tim em bêjin êvarî saet daha radizê Serê sibê hefta de şiyar dibe. Heke ew pergal xera bû, tiştek bû yan jî êdî ji wir şûnde zûtir yan jî derengtir raza dibêjin uyku fazı kayması bi tirkî ez wisa bêjim. Ev jî pirsgirêkek ji wan e. Peki mê wan çawa yanî şîrove em karin vê bikin çawa dibe? Wisa di vê qonê de tiştê ku muhîm ana em dibêjin Kaç saat, çend saet meriv razê ji me re têrî meriv e. Mesela hinek araştırma dibêjin ku heft saet ya jî dibên en en pir en pir heşt saet ya jî şeş heşt saet de gişt dibe. Ez çikî viya di nav însana de farklılık ew dike. Yanî li gor her kesî cuda ye. Li gor pergala me, laşê me, tiştê ku em dixwin, vedixwin ev hemû cuda ne, ne wisa ma? Belê. Asil mantiqa vî îşî gora ku ez difikirim, ez li saeta nanêrim. Mesela însanekî ku raza şeveqê rabû, derket qarşî eynê, moralê wî li cî be û tirkî jêr dibin zînde. Belê, li ser xwe be. Asıl düşünce viya, asıl gerekli zaman ew e. E. Mesela nikarim bêjim 8 saet besî te ye, belkî besî te nîn be. Ya jî 6 saet besî te ye. Li gor gelo xebata ku em dikin, şiyarbûna saetê me yanî ev hemû jî ez bawer im tesîrê lê dike ne wisa mamoste? E, tesîrkî pir mezin dike. Me got mesela degişiqlik nîşan mesela dibê. Cudabûn. Erê. Mesela dibên ji bo sebiya gerek saet deha da razên ya jî yetişkîn be saet 11 da. Gere meriv ji xwe çawa rehet be saeta meriv ji meriv re têrî meriv be meriv bi wî hawî rakeve. Daha baş e. Baştir e. Bawer nakim wela mamoste niha zarokên ha heya êvarî saet dua siya dimîne. Na. Tu zarok li gor saet daha jî ranazin. Yanî kêm kêm carna min civakê de dibînin hinek zarok zû dirazin lê êdî hemû zarok telefon, tablet destê wan de ne an jî li ber televîzyonê ne. Heya saet dua siya jî ê ku dimînin min dîtine. Paşê bi roj jî şiyar nabin. Meriv di vê qoniyê de daha programlî be daha baş e. Çawa programlî be? Razana meriv û û rabûna meriv, saeta wî meriv dikaribe eynî bike her ro, ro bi ro. Ev yandî vücûd alişik dibe, bi vî şeklî xwe ewk dike yanî. Daha dûz dibe. Keve dûzenê. Belê mamoste. Ji xeynî wê mesela cê ku em lê dirûnin, dixebitin yan jî malê em bêjin ortama malê divê cêkî çawa bê ku ji ber bêtir em xweş wek we got bi kalîte razin. Kalîte lê wê wisa ye. Ana ku ez dixwazim ser ürünekî de bêjim. Însan heye ku dişxule, diçe îşê xwe, karê xwe. Însan heye ku diçe mektevê, dişxule. Însan heye ser karê xwe dixebite, dikeve stresê. Ya jî problemkî heye, ya jî di malbata wî de problemkî heye. Ev ya ji xwe dike stres. Û ev stres jî mesela ku em dikarin bêjin ku ew însan çaxê ku dikeve nav ciya, dikeve nava ciya difikire. Streslî ye, difikire. Tabî mêjî bi vî hawî dişxule. Dibe ku ez ê qaynaxa vî tiştî, ez gere stres qaynaxiya vî ya çi ye, ez gere hel kim. Mêjî süreklî wisa dişxule. Ê ra qelê telûyê xwe ji xwe tune. Ra dibe diçe îşê xwe dîsa difikire. Bi roya, bi hefteya en son ev însan dikeve depresyonê. Yanî qarşilixa stresê Di psîkolojiyê de depresyon e. Ev vîla însanî dikeve depresyonê. Depresyon jî di xew de ya ev însan pir radizê ya jî ranazê radibe dûra nikare bike razê weyahûd kabûsa dibîne. Tişkî depresyonê de ye dönemayî ew dönem e. Û eş qarşilixa depresyonê jî ji xwe em dibên ku mesela xewa bêpirgal sebeba vî tiştî ye. Îja viya sebebê ku dibe ew însan nikare kalîtelê razê. Yanî însanekî ku kalîtelê ranezê ji xwe rojayî tev nexweş derbas dibe. Rast e. Her tim agresîf in însan. Her tim agresîf e. E xwe nexweş hîssetmîş dike. Ji bo wî gere meriv ew bike hingî dîqat bike. Mesela hinek însan hene ji bo vî hawî mesela Wî jî pê hesiyane dibin uyku îlacı. Rast e. Ji xwe gelek kes wan bikar tînin. Îlaca xewê dixwin. Ev ya jî em pir tasnîf nakin. Çunkî dest pê dikî mesela şurûp dixwî bi nîv kevçî, roja dinê dibe kevçîkî. Çiqa dozayî zêde dibe vücuda te bağışıklık qazanç dike. Ev ya jî ji bo însana ne baş e. Ew ya çunkî dibin saxte uyqê. Mesela tu îlac dixwî belkî wî jî şahat bûne. Tu radibî Dîsa te halsizî. Peydeka wî. Dîsa têr nebûye. Na. Dîsa di xewê têr nebûyî. Wê demê van îlaca jî pir em pêşniyar nakin. Na. Pir ne ew ke. Ê em ê çawa rê li ber vê yekê bigirin? Dibe ku jiyana me de pirsgirêkek hebe, dibe ku em bêjin karê me de pirsgirêkek hebe, yan jî kesê zewicandî, zarok nehêlin razin. Yanî em heya ji destê me were em çi bikin ji bo ku derûniya me jî xera nebe. Wek we got em depresyon jî dest pê neke û him jî bêtir em bikarbin xewa xwe baş bistînin an jî bi kalîte bistînin. Em rêyeke çawa bimeşînin mamoste? Belê. Di vê koniyê de mesela meriv dikare di nav malê de malbatka qelebalix be. Meriv dikare dîsa program lê bike. Meriv xwe Dê û bav û sebiyê xwe meriv wî şeklî. Ana qaskê berê min got herê çiqa degiş be bive jî sebî gerek saet dehî de rakevin, razên û. Ew jî mezin jî 11 wana da. Çunkî sebî bi wî şeklî ew dibe. Dê û bav dibîne hîn dibe. Ji bo mezina çunkî ji bo gelişima sebiya jî özellikle yê bebek qaskî berê min goya bi büyüme hormonê. Rast e, hormona mezinbûnê rast. Cana di nîniya da jî derbas be dibe niya uyusun da büyüsün. Bi wî hawî însan mezin dibe yanî bi wê hormonê gere sebî pir dîqatlî bin. Ji bo mezina jî mesela dikarin ku ew bikin. Bifikirin ez çima rehet ranazêm. Li oda xwe binerin li cihê wan rehet e ne rehet e. Ev pir muhîm e. Deng û işiq vana pir muhîm in. Ya jî weya û dikare mesela ji xwe re spor bike. Ama ne ku. Xwe biwestînê. E, ne ku bi sporka wisa giran ku meriva bibetlîne, meriv hindî biêşê nikaribe razê ne ew. Wisa hindik saetkî meriv Hêdî hêdî. yürüyüşkî bike daha maqûl e vî tiştî ji bo xew. Wekî dinê ne siqintîkî pir ew tune yanî tavsiya me bi vî şeklî ye. Yani bila ortama xwe em bêjin baştir bikin lê mamoste mesela li aliyê herêmê hûn jî dizanin em hemû ji malbatên qerebalix hatine. Niha li van aliya êdî dibêjin ji bo her zarokekî odeyek heke derfetê wan hebin. Ê li wan aliya em hemû zarokê deh xwişk û birane, heft xwişk û birane û bêtirin yanî Ê helbet nikarin hemû kes jî li odeyekê bimînin. Yan gelek kes di heman odê dirazin yan hemû jî li cihekî tenê dirazin. Mêvan jî tên hîn xerabtir dibe. Ê em ê tavsiyeyên çawa bidin van kesa rast e dibe ku nikaribin cihekî xweş ji xwe re amade bikin lê qe nebe saetê wa gelo rast bikin saetê xwe piçekî bikine wê rewşê de em tavsiyek çawa bidin wan kesa? Yanî di vê qonê de eger dibên ya îmkan qisitlî be meriv ji xwe re îmkana çêke. Mesela odekî qelebalix be meriv ê ku li oda meriv kî radizê em dibên ya qelebalix. Meriv wan jî hîn bike aslında. Hînê saetê meriv bêje. Heke ew me hînî nerazandinê bikin em ê çawa bikin mamoste. Meriv vê saetê meriv bêje vazê razêm wekî din bira kes dibên ya. Min rehetsiz neke. Min rehetsiz neke bela xwe min nede ez ê ji xwe razêm xewa xwe bistînim. Vî şeklî meriv dikare dora xwe ew bike. Hîn bike. Hîn bike. Îndî Rokî du ro sê ro dikeve duzenê. Hindî dibin ya biyolojîk saet ya jî vücut bağışıklık nîşan dide. Hindî radikevî mesela pirî cara ku em îşkî me yê muhîm e be me şeveqê radibin em alarmê qûrmîş dikin belkî hatine serê we jî. Berî alarmê em şiyar dibin rast e. Berî alarmê îro jî yê min wisa bû mesela do ez me alarmê qûrmîş kiribû lê ez rabûm Tam wextê xwe de beriya alarmê ez rabûm. Wele ê min her tim ez wisa me mamoste beriya saetê ez şiyar dibim. Îro ez beriya saetê şiyar im. Min jî got qey Ömer Xoce got ka wê behsa çi bike ez îro dixwe demam ez hindik mabû ez ji servîsê bimînim ez pir tirsiyam ya rast. Lê ez bar me ji stresê ye ne wisa ev ne nexweşiyeke yanî. Min got ez ê sibê televîzyona de ez ê vî tiştî xeber dim. Min got va te serê min jî min got. Gere mere pir dîqat bike. Ez dixwazim hingî deyîmîşê hewkê bibim. Me di hefte berê me xeber da mesela teknolojî. Rast e. Di odê de gere meriv telefon û tableta jî pir nede ba xwe. Ji bo kalîtelî û xwe viya pir muhîm e ana. Mamoste ka kê ji me vê dike? Heya em dirazin telefon destê me de ye em dirazin dikeve ser me de em bêjin. En azından. Ew qasî xewa me dikeve talûkeyê de ne wisa. Ku ku tu nikaribî ji odê derxî tu bikî uçax modê en azından bira ne bin Ew ka te be. Sebra wan a ye mamoste. Bi serê te de nîn be, bi rengî dûr be. Çunkî di vê xonê de van ew ka elektromanyetîk dalgaya dişînin. Ev ya jî ji bo ku ana şeveqte em dibêjin bûyî me hormonê di xew de. Ev ana pir etkîlemiş dike. Aslında zarara wê însan dizanibe. Herê pir kes go nake vî îşî. Lê zarara wî pir mezin e. Asil başlangıca Bêpirgal xewa bêpirgal ev tişt in. Tiştê ku ez ana behs dikim ev in. Ev heme tabî tesîrê lê dikin. Peki mamoste ji aliyê xwarin û vexwarinê ve em karin çi bêjin? Mesela ev jî tesîreke mezin lê dike. Carna mesela em xwarinekê zêde dixwin, em pir jê hez dikin mînak. Paşê em bêjin ay mîdeya min êşiya ez nikarim razim. Ka sodayek ji min bînin. Yanî ev jî tesîreke çawa mesela li xewa me dike? Bi rastî jî xwarin û vexwarin bandora wê heye an tune ye? Heye, çawa heye? Mesela beriya ku meriv razê, gerem zikê meriv, mîda meriv ne pir têr be, ne pir birçî be. Xewa birçiya nayê. Ev pir zehmet e ji bo me însanan. Ema gere meriv ne pir birçî be ne pir têr be. Heta ku meriv dikaribe piştî ku me nanê êvarê xwar ji xewra ma mesela sê saet, du saet, sê saet meriv derva xwarin ra xwarinkî giran ra meriv dikaribe meyvekî ya jî zebzekî meriv bixwe ev tiştî daha baş e. Daha feydelî ye û xêntirî wê ez dikarim deyînmîşê çi bim mesela kafeîn tüketimi. Mesela ana em qehwê dibin ya em dixwin. Erê dibêjin qehwe xewê xera dike. Yanî e wisa ye. Tabî ev jî farklılık nîşan dide hinek însana ne dixwin qeş xwe xema wan nîne. Serê xwe datînin Xema wan tune rast e hin kes cih de radizin. Ama etkiya qehwê jî bi vî hawî heye. Em jî ji qehwê re mesela ez ji xwe re vî tiştî dikim. Heta ji destê min tê piştî esirkî ez qehwê naxwim. Na yani qehwê naxwim ku ji bo daha xewka çikî li min tesîr dike. Daha xewka qalîtelî, daha xewka xweş. Mamoste sêv jî wisa ne. Gelek kes vê nizane ez bawer im lê sêv jî dema em dixwin xewa me xera dibe. Hin kes dibêjin ez hinek birçî bûm ez sêvek bixwim ez razim fêkiyekê bixwim lê ew xewa me xera dike. Ew kesin ez jî viya pêhestiya bûm. Di nav sêvê de ez bawer im madeyek heye û dihêlê ku însan şiyar bimîne. Belê ew jî xera dike. Rast e. Ê mamoste me behsa van tiştan kir lê hinek dî ez dixwazim wisa behsa hûrgiliyê wan bikim. Me behsa însomîniyê kir bi taybetî gelek kes ev pirsgirêk bi wan re heye. Di nav gel de gel de jî herî zêde ev an jî Hîpersonomî tê dîtin. Yek me got cih de dikevin xewê her tim razayîne. Yek jî zû nikarin razin. Hinek bêtir em li ser tesîra wê an jî sedemê wê û tedaviya wê ez dixwazim behsa wê bikim. Bi hêjî em behsa însomnî bikin ez şaş nebêjim. Ew kesê ku nikarin razin, nikarin xewa xwe bidomînin. Min wek we got lêkolînan de dibêjin kesek dema ku sê rojan Qet ranezê êdî mêjî xwe îmha dike. Îmha dike. Rast. Yanî min ev jî meraq kir, min got ez ji we bipirsim. Derbarê wê de hin filîm jî hene, hin em bêjin araştirme, lêkolîn jî hene. Tiştek wisa heye mamoste yanî bi rastî jî dema em nerazin îxtîmaleke wisa ku em êdî nexweşiyeke dî derkeve heye an tune ye? Wisa mesela ji xew re dibêjin küçük ölüm. Mesela yani aslında vücuda meriv di wê anê de herê ji bo savunmayê mêjî dişxule ama ew ke aktîf olarak dişxule mêjî lê vücuda meriv xwe nû dike. Xêntirî wî ku mesela ji bo însomniyayê min ji xwe behs kir etkî wî taniyê wî ew ke mesela însomniya ji bo însomniyayê em dikarin bêjin ku li ser pîrek û extiyara etkiyayî daha zêde ye. Hûn ê bêjin çawa mesela? Ana pîrek hinek dönemê wan hene, hormonal değişiklik dönemî. Di vî hawî de duzena wan hingî daha pir ewk dibe, xera dibe. Ji wan re daha pir însom ser însomniyayê dibêm. Ê dinê tam feqlî ne. Ez ser însomniyayê dibêm. Ew ser wan daha pir etkîlî ye veyahut li ser extiyara. Ana em dipirsim mesela ez jî carna ewk dikim ji xelkê dipirsim meraq dikim. Dibê ez genç bûm ez dora 20 salî bûm min serê xwe da taniya ji xwe radizam. Rehet bûm. E ji xwe tiştekî nedifikirîm. Ez ji xwe re min serê xwe dema li kurê daniye li wê radizam. E ana dibê yaşê min pêş da çi ye ber pêş çi ye. Razana min daha zehmet bûye. Ji bo wî em dibêjin Evî tiştî bi yaş û bi extiyariyê pir eleqalî ye. Yanî. Ya gelo ew jî stresê çêdikin yan ji ber yanî di laşê wan de çi diguherê mamoste heya ku wisa dibê? Mesela stres seviyesî ku em dibên ya zêde dibe. Yanî eceba tirsa mirinê dikeve dilê wan. Ew jî dibe. Viya em nikarin. Mesela ji bo her însanî ferqlî ye. Mesela gora min Gelecek kaygısı ye, örnek didim. Na ez ji bo yextiyara dibêjim yanî dibê zarok nezewicî man, nizanim ka xaniyê min tune, wesayîtek tune, kurê min hêjî nezewicî ye, keça min nezewicî ye. Van tişta difikirin ez bawer im û nikarin razin. Wisa texmîn dikim. Ev jî di psîkolojiyê de dibên ku qarşilixa wî stres e. Însan kî çiqas streslî be li ew kê dixe, depresyonê xwe dixe. Depresyon jî nexweşîna tev vî tiştê ku ana ez behs dikim tev ew e. Ji xwe serê hemû nexweşiya stres e. Wisa diyar e ji xwe mamoste. Ji ber wê heya ji destê me re em ji stresê dûr bisekinin ew qasî wê baş bê lê ka ne destê me de ye mamoste. Yanî li kar tiştek dibê, li malê tiştek dibê, bi zarokan re tiştek dibê. Yanî em vê xwe ji çawa ji stresê dûr bixin? Jiyan êdî jiyaneke teknolojîk e, dinya dinyayeke teknolojîk e. Tu ser em bijin înternetê nûçeyeke dibînê tu pir xemgîn dibê. Bi rastî îro dema min nûçeyan amadehî dikirin min nûçeya Bûseyê dît pir pir dilê min pê êşiya û qet ji bîra min neçû. Yanî ji xwe min dîmen jî dîtin av heyiya malê giha bû. Yanî ev stresa wê ka min çawa ji bîr her baran tê ez ditirsim niha dibêjim ya wele divê ji vir şûnde maleke qata xwarê em qet tê de rûnenênin. Ê ka ev ji wek we got wek kaygı êdî çêdibê wek stresê çêdibê. Em ê xwe çawa ji vê civakê dûr bixin nizanim. Ev jî tedaviya vê dikeve ez bawer im rojevê de. Em çawa piçekî bêtir mejiyê xwe rehet bikin, em çi bikin wê baştir bibê? Yanî mesela em viya her tim dibêjin yenî hobîler edinme. Ev viya herê ji gora pir ewk tê, basît tê ama pir tiştekî muhîm e. Tu mejiyê xwe, odaq noqtasê xwe didî tiştekî din ê. Ê ji xwe tu li îşî ya jî tu li mektevê ya jî tu li ortamkî streslî tu hatî malê ji xwe re tiştê din ê bike. Ez nabêjim ku mesela ewk bike wî tiştî bîne malê ama ji xwe re mesela meriv dikaribe ku kîtabkî bixweyne ya jî ana qaskî berê min got ji bo xewka xweş meriv dikare dikaribe ne ku meriva bibetlîne sporka xweş bike. Evana pir muhîm a. Yanî însankî ku ana em çawa dibêjin mesela ez ser xwe bêjim ez şeveqê rabim Te dî muzîk tarzî hene. Belê. Erê. Ku dibêjin ji ra Tirkî arabesk ya jî pop. Pop nizam. Ez roja ku erê. Ez roja ku arabesk ez godarî kim ez şeveqê ez bi wî hawî rabim roja min tev wisa derbas dibe. Rast e müzik tesîreke zêde li ser Güne nasıl uyanırsan o şekilde devam eder. Belê em çawa şiyar bin em ê roja me dewam bike wisa. Heta ku tu dikaribî pozîtîf. Heta ku çiqa îmkan anan behsa îmkan û şarta dikin, mal û qelebalix, malbat û qelebalix dikin, dîsa meriv ji xwe meriv dikare îmkanê xwe meriv ji xwe re çêke. Belê. Yanî heya ji destê me were em deh deqa ji xwe re veqetînin ez bawer im bes e. Belê. Belê em tedî her tim di psîkolojî de dibêjin ji xwe re bêjin ez ji xwe hez dikim, ez baş im, roja min ê xweş derbas be. Em dikarin vê bikin wê demê ne wisa? Belê pir muhîm e. Min li ana qaskê berê min li ser xew got, ji xwe însankî ku şeveqê rabe, ana em bînin ber çavê xwe, em jî temaşevanê me jî. Şeveqê rabe here mesela eynê de li xwe binêre, eger ser çavî dibên ya ketandî, xewa xwe baş nestendiye, me'dê wî kirî, cana meriv li rê jî dibîne ya jî meriv qomşiyê xwe dibîne. Şeveqê ez hes dikim min kilî iletişimê ez pir hes dikim. Ne ku ji bo meslekê. Ez normalde ez hes dikim. Mesela tu rî nerî tu bê ana ez bêm günaydın e ji eceba ji min re bêje çê. Rast e cîran carna wisa însan ji we ditirsê. Ama dixwazim ez bêjim jê re. Roj baş. Roj baş e. Lê carna ku meriv hinek însana dibîne ji nava meriv nayê. Tabii ez yargılamış nakim wî însanî. Na ji xwe em nadarizînin lê tenê ew ew madê wî wê enerjiyê didê me jî yanî rast e. Ji bo wî ez pir ew nakim. Heta hindî ez li wan dinêrim eger moralê wan xweş be ez silava xwe didim. Silava Xwedê ez derbas dikim. Li gor rûyê wan em bêjin. Ê ka çav kim. Ji vir şinde em ê her tim wisa bikenin mamoste. Erê ama. Ji bo ku roja me baş derbas bê em bêjin. Ama xew min serê xeberdanê jî min got. Ji sisê yekî ew heyata însan bi vî hawî derbas dibe. Xew e yanî başqa. Xwarin e, xew e, ew e. Rast e mamoste. Gere meriv pir muhîm e ji bo însana. Mamoste êdî çiqas ez bawer im bajarvanî zêde dibe. Berê mesela li gunda her tim em behsa berê dikin lê em bi xwe jî vê şaşiyê dikin. Li gunda ewqas televîzyon tune bû, ewqas em bêjin belkî telefon tune bûn, înternet tune bû. Ê helbet zû dirazan, ji xwe zû dirabûn diçûn nav erda, zeviyan. Ew însanê wan heyama ji me kêfxweştir in dema em lê dinêrin. Bajarvanî dema zêde dibe yan jî em bêjin em mesela ez niha di xaniyekî de me ê ez diçim malê ez ji kar derdikevim diçim ez tenê yan dirazim. Yan jî heke îşekê min hebe ez herim derve îşê xwe bikim ez dîsê têm dirazim. Carna dayika me li min digirin dibêjin keçê tu her tim razayî. Ez dibêjim ez pir diwestim. Ev jî ez bawer im hênceta me ye. Yanî bajarvanî gelo tesîreke çawa li me dike? Yanî jiyana bajarên mezin, çûn û hatina wê, stresa wê. Carna ez dibê ez ê herim mesela Heyva Sor, Kizilayê ya ez dibêjim kî ye siwar bê li erebeyekê, paşê herê hinek rûnê û dîsa li erebeyekê siwar bê vegerê. Ev yek min ditirsîne yanî ez bawer im bajarvanî jî tesîrekê li me dike yanî tesîra vê jî zêde ye ne wisa mamoste? Belê. Ana xweş behs kir gora şehir û gora bajarvanî û gundî ya pir ferq heye. Heyata wan ew ke. Mesela em dibêjin ku. Bi sîstem e. Bi sîstem e. Bi programlî ye. Rast e. Wek saetê dişxule. Yan jî bi randewuya mesela ya jî bi ewk dişxule. Lê stresa ji xwe şehrê mezin pir e. Ser tesîra wan tesîra wî li ser însana pir zêde ye. Dikeve stresê mesela ez çawa örnek bidim? Mesela ku trafîk stresê qaskê berê we got ez ê herim cîkî ez difikirim. Ez dixwazim herim vira. Lê ber çavê min tê. Erê. Ez ê bi çi awî herim vira. Ev viya jî meriva dîsa dike stresê. Yanî stresê şehrê mezin daha pir e. Di alî îş de jî wisa ye mesela. Cîkî ku pir qelebalix be, cîkî ku pir ewk be meriv dikeve stresê. Ev viya jî ji xwe etkiyê heyata me dike. Ê lê ê ku li gunda dimînin heyata wan pir ferqlî ye. Ne bi vî awî nîne. Yanî li Kulûr pergalek heye ez bawer im. Yanî erê îşewa giran e, rast e, Xwedê qewetê bide hemiyan. Di nav zeviyan de ne, bi heywanan re eleqedar dibin, bi saya we em tiştê xwe zayî dixwin, mala we ava lê bi rastî jî ew ji me kêfxweştir in dema tu lê dinêrê yan jî ji me tişta em dibêjin ji kesên bajara ku dijîn. Mesela dibê ka filan kes memûr e niha heyata wî pir xweş e. Tiştek wisa tune yanî bi rastî jî stresa wê ew însana bêtir diwestînê. Ew ji xwe bajaran de hewa baş nîne, qirêj e, xwarin baş nînin. Ev hemû jî me kêlîkadî behs kir ser xwarina bi taybetî. Ev hemû jî tesîrê li bedena me dikin. Ê helbet bedena me jî sinyala ji mêjiyê me re dişîne. Ê ev jî tesîrê li xewa me dike. Yanî ê bifikire ez dibêjim ez ê her sibe çawa herim kar. Ev êdî dikeve serê min û ez nikarim razim. Ev jî ji me re dibe pirsgirêkek mezin. Ji ber wê jî em ji gunda û gundiyan hez dikin. Jiyana wa bi pergale qenebê. Heta ji destê me were li vir em pergalekê çê bikin ez bawer im baş dibîne wisa. Belê, wisa ye. Ê pêk em tavsiyê çawa bidin wan kesê li bajara mamoste? Min ew kir mesela min got ku însanekî ku xewka xweş derbas bike. Bên kalîtelî û ku tiştê ku muhîm ana cî ye. Ciyê meriv rehet be, ciyê meriv xweş be, meriv muhîm. Ana qaynaxa vî îşî çi ye? Ez çima ranazêm? Ciyê min ne rehet e. Ya jî ode, em dibin işiqlandirma jî pir muhîm e. Mesela dibin floresan işiq, ya da sarı işik. Ew daha firqa wan jî heye. Veyahut ses heye, gurultî heye, mala min li ser cadê ye. Erebe pir derbas dibin. Qaynaxa vî tiştî ya jî mesela ode pir germ e veyahut pir cemidî ye, pir sar e. Vana gere meriv muhîm bike, meriv dûz bike, meriv vî hawî meriv ûraşmîş bike. Eger wî problemê dîsa dewam bike se îca meriv Başûr mişê yöntemê dinê bike. Yanî dibên ku ana qaynaq ne. Pêşî em pirsgirêkê bibînin, bingeha wê em bibînin. Meriv bi xwe dizanibe, bi nexweşîna xwe dizanibe, ana qaynaq meriv zanibe dibên ya kişî kendî doktorudur. Belê. Meriv ana dizanibe bi vî hawî meriv ji xwe re rêka dinê bivîne. Herî ez ranazêm problema min ne ji odê ye weyahûd ne ji işixê ye ne ji dengê ye. Îca hindî çi dibe hêdî hêdî difikirî ama ne olumsuz. Gere meriv pir jî nefikire. Ew jî vê carê derûniya me xira dike. Îca tu wî jî taxmîşê Çima ez narazim? Çima ez narazim? Ne wisa beriya ku tu ranezayî. Zû neçe nav ciyê xwe mesela. Di saet beriya wî tu neçe nav yataxê. Çikî tu diçî tu ba dikevî ji xwe tu ranazî. Here ji xwe re odê mesela tavsiya me bi vî şeklî ye we got tavsiye çi ye? Ji xwe re kîtab bixweyne çengî çavê xwe bibetilîne. Ana ew jî pir muhîm e. Meriv kîtabê dixweyne çavê meriv dibetile meriv ji xwe re radikeve. Li mesela li oturma odasî ya jî li salonê ji xwe re rûne xawa te hat ku tu wa tê tam razê here nav ciyê xwe. Ji bo ku tu hindî bi şev tu ranebî van xwe behsa nexweşîna kir psîkolojîk nexweşîn ji bo vana ku nebin tu ji xwe re xewa te hat here nav ciyê xwe nav ciyê xwe de razê ha ku te nêrt dîsa xewa te nehat dîsa tu bi wî şeklî rehetsiz bûyî dîsa derê ji nav ciyê xwe bi wî şeklî heta ro bi ro ro bi ro ro bi ro hindî heta ku tu bikevî duzenê tu ji xwe re qalîtelê tu razê. Vî şeklî ew ê duzena te tê binêriye nas tê xwe nas kî. Tê bêjî ev vî sebebî ranazêm. Ger ez vî hawî nekim tu ji xwe hindê razê. Daha rehet, daha qalîtelî, daha xweş dibe. Yanî di rojekê de ji xwe diyar nabê ev pêvajo piçek dibê ku dirêj bê. Tabî li gor kesa jî ez bawer im diguherê. Yanî wexta we ceriband we dît hûn rojekê ranezan nebêjin a wela ez rehet nabim, ez nexweş im. Çend roja yanî vêna biceribînin ne wisa mamoste? Belê ez ji bo wî dibêjim. Mesela îro min ranezan bi şev. Însanekî ku bi şev raneza bila bêje ez ê sibê razim. Ev eyb ku ev vî tiştî tune ha. Gere meriv bêje ji xwe re. Ku mesela qaskî berê we got ez ji xwe hez dikim. Ji xwe însankî ku ji xwe hez neke kes jî hez nake. Rast e. Ji bo wî dibêjim gere ku meriv bêje ez ê sibê herê ez îro ranezam me îro qebûl kir. Tamam. Lê sibe ez ê razim. Îro çû ji xwe ez ê sibê ji xwe re xewkî xweş bikim bi vî şeklî tu qomut dişînî mêjiyê xwe. Qeyne sibeya me jî xwe ranebê. Vê carê em ê li ser wê jî bifikirin çima ez ranezam do ew ê roja me jî wê herê. Belê. Çunkî tirkî dibên ya güzel bir gün geçirmenin sırrı altın kuralı dibên xewka xweş. Rast e xeweke baş. Û taşteyeke baş ne wisa mamoste taştê jî dibêje. Dibe dibe taşteyeke xweş jî. Rast e lê. Ku meriv kêf distîne. Wala xew girîng e dema însan têr xew nabê vê carê îşte ev meseleya hîpersonomî derdikeve meydanê. Wê carê em diçin kar wala ser masê Em dirazin yan jî em dikevin civînekê belkî dûr tişteke girîng tê axaftin. Ême em di xew ve diçin. Carna çapemeniyê de em dibînin di wezîr wexta li wir civînê dikin hin wezîr di xew ve diçin gelek caran. Yanî ez bawer im ev jî wek nexweşiyekê û însan ne destê wan de ye. Ji çavê yekî ji nişka de diçe ser hev wele. Ez pir îmrenmişê însanê wisa dibim. Ê ku cih de radizin ne wisa mamoste. Ez bi wî awî ez nikarim. Heta îro min ewk nekiriye. Ez çaxê ku dibînim ez îmrenmişê wan dibim. Ez dibim çawa yanî cî mesela min rû dinin. Ew te dît razê. Ha ku min dît serî wî çû û hinek xolamişî dibin. Rast e wele êdî ew ew feqîrane destê wan de ye em bêjin. Nav civatkî de ne diçe. Dî wî hawî diçe. Ji bo wî me ana me qaskî berê got hîpersonomî. Ew ya daha pir feqlî ye. Mesela ew însan ku me got ya seriya 12 saet û bê îlac 13 saet 15 saet ew însan hindî di xewna xwe de dibên uyku felcî gibi. Zaten însan şiyar dibe hemî laşekî têşiye mamoste. Erê. Dema însan zêde radize wisa dibe. Erê hindî dibên wek uyku felcî. Hindî di xewna xwe de kabûsa dibînin. Mesela dibên ku qarabasan. Ew jî aslında di vê dönemê de dibe. Yani ew jî wek tirsekê çêdibe. Wek tirsekê çêdibe. Yani ne pir zêde meriv razê, ne pir zêde ew bike, şiyar bimîne, daha pir dengelî. Ana vücuda meriv gora meriv, gora qafê meriv, gora mêjiyê meriv, qomitê meriv hereket dike. Çawa tu wî hîn kî bi wî şeklî dide te. Yê rast e. Ji bo vê jî divê wek we got em ji li derûniya xwe baldar bin, li xwarin û vexwarina xwe baldar bin. Lê mamoste eva hîpersonomî piçekî cuda ye. Carna ji bedtîbûn hin kes meselan bijin di xew ve diçin. Pêxemberê me jî dibêje nava rojê kesekî ku saetek nîv saetekê razê ev wek sinetekê tê kirin. Ev cuda ye, ev bawer dikim ji betlîbûn karekî ku we pir kiriye wê rojê hûn pir nerazane dibe ku îxtîmalek wisa hebe lê em kesê ku em dibêjin hîpersonomê bi wan re heye ew di her firsetê de ama radizin û her tim wisa sist in em bêjin li ser xwe nasekinin xewarî ne ev piçekî cuda ye ferqa wê divê em ji wan re bêjin. Ana hîpersonomî ez Ne ku dibêjim mesela însankî ku dibetile ji xwe re diçe mala xwe, betlandiye, radikeve li cihê xwe. Ew ya viya feqlî ye. Hîpersonomî însanekî ku ne neşxule jî, ne xebatkar be jî. Karekî jî nake Weya hût karkî nake naçe mektevê. Ji xwe re hema heyata wî bi wî şeklî ye. Gere ana temaşevanê me jî di vê qoniyê de ayrıtkî bikin, hev ji hevdu bixînin em vî tiştî çunki pir muhîm e. Gere meriv. Dibên ya yanlış teşhîsî meriv nede xwe. Ama çikî pir feqrî ne ve pir muhîm in. Rast e. Ji ber wê min xwest em ferqa wê bêjin da fêm bikin. Erê. Ez ji ser wî dibêjim. Ev ya pir tiştekî feqlî ye. Vanê ku tiştê ku van nexweşînê min got tev ayrî dikevin ser hev de. Ew hîpersonomî jî ew ya daha pir ku min got ana naşixule, naçe mektevê bi vî hawîn xwe wisa rehet dibîne. Mesela mana me goya li ser kursiyê ji xwe radizê. Ev yew ya pir feqlî ye. Ez nikarim bêjim ku ez îro çûm xebitîm, ez betilîm, ez kesin vî nexweşînê bi min heye. Ne wisa ev vî tiştî pir feqlî ye. Ev vî tiştî ne bi roya ne bi hefta yanî mînimûm em dibên bi meha. Bi mehan dewam dike. Ev ya ne ku rokî ez dibêjim va Ji bo wî min ji temaşevanê me re got, ne ku va rokî ez ranezam me, ev vî tiştî bi min re heye. Te dî di nav topluma me de ev tişt heye. Hemen teşhîsê meriv dide xwe. Dikeve Em ji cîrana îlaca Googleê e. Rast e. Eva wala a va viya jî min re heye. Wî demekê Hastalık hastası derdikevin me paşê mamoste. Meriv e. Bilgîka yanlış nede. Bilgîka qirêj meriv nede însana ku ew însan jî dide ser xwe. Ev ya ferqa wî pir e yanî. Mamoste kesekî ku hate cem we serî li we da em bêjin danişanê we, hûn çawa tê vê taniyê em bêjin hûn biryarê didin ku yanî ev nexweşî bi wan re heye paşê hûn tedaviyê çawa tavsiye dikin ji xeynî van tiştê ku me got odeya we nizanim cihê we îlaca bi kar tînin yan nayînin yanî vana jî em meraq dikin kesekî ku serî li we da hûn tedaviyek çawa jê re çêdikin. Em ana Serê ewil de em çözüm odaklı iyi bir teşhis dibêjin jê re. Çawa? Ana ku min serê ewil de jî min got, mesela ji bo însomniyayê îlaç, mesela doktor îlaç dide te, tu wî li hev dixî. Gere tu wî li hev nexî. Ew wî ayrî ye, vî ayrî ye. Însanekî ku hat ba me em dinêrin şikayetê wî godarî dikin çi ye mesela? Dibe ku uykuya dalamama. Ya jî çok fazla uyuma. Veyahut xew da xewa min pir bölünmüş dibe. Ez bi şev şiyar dibim. Ji bo wî hawî meriv gere çözümleke çözümlemeka pir xweş bike ku feyda meriv bigihîje van însana. Mer wan godarî dikin. Ona göre mesela ew jî me got işte insomnia, hipersonomi ya jî uyku apnesi vana tedaviyê wan pir ferqli ye. Mesela ji bo eger bi uyku apnesi dibên ya ew bi wî însanî re hebe büyük ihtimalle cîhaz e. Ew jî pir ferqli ye. Em daha pir rê nîşanê wan didin. Çünkü însan kî wisa eger horlama pêr hebe daha pir göğüs dibên ya göğüs cerrahîsê gere xwe nîşanê wî ra wira bide. Mühim olan em ilk teşhisê ilk görüşmeyê de em ew dikin veyahut ji bo me ana me Aliyê derûnî yanî hûn lê dinêrin. Belê. E, em dinêrin, em dinêrin ku vî tiştî vî ev e, em yönlendirmişî wî dikin, rê nîşanî didin. Ya jî veyahut huzursuz bacak sendromî de em dibêjin ku mesela viya jî pir feqlî ye. Me got Qaskê berê dopamîn eksîkliya wî jî heye, hormonkî heye dopamîn jêr dibe mutluq hormonê. Ji bo wî jî mesela viya gere hera cîkî ku jêr enjekte bikin ya jî heb bidinê en azından vî tiştê xwe ewk bike. Ev sedem ji wir rabe em bêjin. Sedem ku ji wê rabe yanî. Ama genel îtîbarîle van tavsiyê ku min da însanekî ku va bêje ev tişt bi min re heye me van tiştê ku min ji wan re got Ev vana uygulamiş ki bi îzna Xwedê ew ê daha pir xewka rehet, daha pir xewka xweş ew ê li ser xwe bike. Belê mamoste we gelek tavsiye baş dan. Yanî herî dawî heke tişteke tavsiyeyek wey dînî taybet hebe em wan jî bistînin paşê em xatirê ji we bixwazin. Belê na ana alê az. Ê baş e ji xwe we gelek agahiyê hêja dane me. Ez hinek piçkekî dî bêjim. Bila heya ji we were cihê we baş bê, xweş bê. Bila em bêjin ronahiya ku di odeya we de ye taxê we yan jî karê ku em dikin çiqas bi stres jî bê dibe ku gelek stresê karê me hebe. Em betîbûnê û xewa ku me behs kir behsa hîpersonomî an jî însomnî me behsa wan kir ji hev cuda ne. Her kes ne nexweş e, nayê vê wateyê. Divê ku rojna em westiya bin, em bêtir razin. Ev cuda ye. Lê kesekî ku tiştek wisa jê bê karin serî li doktoran an jî em bêjin derûnînasa bidin dê pirsgirêk dernekeve em bawer in. Îşallah roja we hemiya xweş derbas bibe nav xêr û xweşiyê de bimînin. Sibe heman saetê de em ê li vê derê bin em ê li ser mijarê cuda bi mêvanên cuda re biaxivin. Li benda peyam û wêneyê we ez ê bimînim. Nav xêr û xweşiyê de bimînin roja we xweş bimîne.